Li vê dekê wek hûn zanin em Bakur Rojhilatê Sûrî li vê dekê wek giş hûn zanin inu çi êrîş tê ser me kirin ji qîbelê hikûmeta şerع û dewleta Tirkî a faşist bi sîlahê xwe nî giran tên êrîşî me erda me dikin, axa me dikin û dewlet giş zanin bê çi êrîş tê ser me kirin. Em e hicûmî kesî nekirî, me em ser erda xwe ne, ser axa xwe ne, em neçûnin ber wan di, me ti êrîş li wan nekiriye. Dewlet zanin, giş zanin bê çi êrîş tê ser me kirin û kes dengê xwe nake. Yanî miletê Kurd, yanî heya kengî, heya kengî kes kes li pişta Kurdan nasekine. Çima? Çima yanî Kurd ew jî qey ne însan in, ew mafê Kurda tune yê. Heya roja îro li vê dekê, ana li vê dekê em ketine nefîrul am yanî heya Heya roja deqa deqa dawiyê em ê parastina erdê xwe û welatê xwe bikin û axa xwe bikin. Ev erd erdê me ye, ev ax axa me ye. Em neçûnin ser erdê wan û milkê wan û me mal û milkê wan nebirî ji xwe re. Mal û milkê xelkê me îşê xwe jê nanî. Ew çi dawê li me dikin, çi dawê li zarokê me dikin. Yanî gişa wedî bê çi çi kirin Şêx Meqsûd. Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dît we çi mecazir serê ehlê me li Eşrefiyê û Şêx Meqsûd kirin. Yanî ke jin Jin yanî dîfaa axa xwe dikir, piştî şehîd ketî wê ji tabqa sisiya davêjin ev li ku çêbûyî, ev çi dîn e, ev çi dîn e ban dikin dînê îslamî, ev çi, ev ne diyanet e, ev diyanet ev dûrî wan e. Kes wilo nake ji ji şehîdê me û miletê me. Yanî mecazir in serê ehlê me dikirine li wê dekê aqil qebûl nake. Heya em dibêjin ke jin, ke jina kurd ez dibêjim ez dengê xwe ban jinê kurd dikim. Jinên Kurd giş derkevin kolana, giş derkevin sîlahê xwe rajênê û bê tirs, bê tirs derkevin parastina erdê xwe bikin, parastina axa xwe bikin. Îro ro em giyan dawî xelas yanî bê ya hebûn û ya tinebûn. Ez ji bajarê Hesekê me. Wek Rêveberiya Xweser Nefîr Am gotiye divê em ke jin em hemû taxê xwe, malê xwe, parastina xwe û welatê xwe bikin. Îro ro em parastina xwe nekin kes parastina me nake. Divê em giş şiyar bin di taxê xwe û li mal malbat ez hêviya min heye çi jinê heye derkevin parastinê û divê îro ro em bidin ji dinyayê gişî re em bêjin em hene. Serkeftin ji hevala re. Bijî Serok Apo.